Belê bînerên hêja ji niha de coşa Newrozê li nava gelê Kurd belav bûye ji xwe. Di van kêliyan de li nava bajarê Qamişlo jî hêdî hêdî agirê Newrozê tê pêxistin. Em ê baweke zindî bênîn li pêşiya we lê beriya ku em wê bi we bînerên hêja re parve bikin em ê qala coşa Newrozê ya rojên destpêkê yên ku li Bakurê Kurdistanê tê lidarxistin bi we bînerên hêja re parve bikin. Li gelek navçe û bajarên Bakurê Kurdistanê jî tevî rewşa hewayê ya Baran û bayê jî bi hezaran kes li qadan bûn û coşa Newrozê ji niha de danîşandan.